Pirsiyarê ji Ummu Selemê hate kirin, gotê, Jinik çi bikete ber xwe ji cilkî bo nivêjê? Ummu Selemê Xwedê jê razî bît gotê, Dersûkê û her wisa cildaşeyê yan jî ev qeda binî ya cilkî û heta hintiyê dirêj bît, heta ku nîveka pêt wê jî veşêrît. Yanî hintiyê dirêj bît. Îmamê Şafîî Xwedê jê razî bît dibêjîtin wacib e ser jinkê di nivêjê de hemî leşê xwe veşêrît. Bi tenê destê wê heta girêçke nebin û wecihê wê. Arasa Abdullah kurê Umerî Xwedê jê razî bît dibêjît Pêxemberî eleyhî selat we selam got, Men cerre thewbehu xuyela lem yenzurîllahu îleyhî yewmel qiyame. Her kesekê cilkê xwe bi dîv xwe re bixişînî ji mezinatî, Rebbil Alemîn Ezze we Celle bi çave rehmê roja qiyametê nesiheke te hevî mirovê henê. Umm Seleme Xwedê jê razî bît gotê ya Resûlallah pa jinik çi biken, bi dehmenê dixwe çi lê biken? Pêxemberî eleyhî selat we selam gotê bihostekê bila bi deng pê dixwe de bêxin. Û gavê Umm Selemeyê gotê îzen pê tu wedê derkevin. Pêxemberî eleyhî selat we selam gotê bila gezekê dirêj biken. Bo hindê heta ku pê tu we nederkevin nexasime et nivêjê de. Îzen ya fere ser jinkê ya hişyar bîtin el endamet leşê xwe. Ew tiştî bo hatiye diyar kirin bi tenê eve ye destê wê diyar bin û arasa we cihê wê. Emma ew pê dixwe derbixît yan jî pîçeka pirça wê derkevît, bila ew bizanît gelekê zana li wê bawerê ne pê cinkê derkevin nivêja wê betal dibît. Eger xwe em nebêjin betal jî dibît, pêtivî ew bizanît kêmasiyê têxîte nivêja evê jinka henê. Lewma pêtivî ew gelekî hişyar bî li hindê ku endamê di leşê jinkê çi ne derkevin, bi tenê destê wê nebin û herasa çavê wê yanî wecihê wê tê nebît.